Selamun aleykum, merheba ji we re gelî beşdar û guhdarên min î delal û hêja. Carekî jî dibêjim xêr û xweşî bimênin, bi aramî û aşîtî û selametî bimênin înşellah hûn çi bixwazin Xwedê bidî we her tişt ema her tişt li gorî we dilê we bî vê sibaha şemiyê Ez hêvîdar im ku xêr û bereketa heyva Remezanê hemû li ser we û mala we û ehlê we bî înşellah. Guhdarên hêja ji bonî dua La hewla we la quwete illa billahil alîl azîm bandoreke wê tesîreke wê gelekî mezin heye. Ji bo gelek tişta derman e, ji bo gelek derda şîfa ye. Yanî hem ê vî zikrî bikişênî xêra wê jî gelek a. Mesela di heqê wê de pêxember dibê di cinetê de ji xwe re dara biçênin. Eshabî yarim çilo dara biçênin? Dibê çi qewm bibêjin la hewla we la quwete illa billahil alîl azîm win di cinetê de ji xwe re darekê diçênin. Vêca yek ji va hikmetê wê najîkê ev a. Mezinek, hakimek, amirek, beqanek, sultanek bakî te, tu jê bitirsî, tu mecbûr bibî herî huzûra wî na. Tu zanî ji bonî, yanî tu jê ditirsî, tu zanî ne ji bonî xêrê ya. Ez ji bonî ev însan di huzûra xwe de tedêl te nekî, deveyî li ber te bê girêdan. Zane. Gotina ji te re nebêjî, zulmê li te nekî, tê çi bikî? Tê çi bikî? Ez ê vê ji we re bêjim. Yek, beriya terî hundirûyê wî ne li devê derî, yek carê tenê bê la hewla we la quwete illa billahil alîl azîm. Ku te destê xwe dayîn ser çembilê derî, tu ketî hundirû, tu ketî hundirû, Carke dî jî kê bêje la hewla we la quwete illa billahil alîl azîm. Bi dizî nehêle got te bênî der û pifke ser çavê wî na. Ew li pif bike zanê ew însan di heqê te de wê rewşa wî bê guhertin, gotina ji te re nabêjî, heybeta te Sehwa te dikevî zikê wî na, wê hurmetê ji te re kî û tê selametiyê jê bînî. Ew însan zerarê nikarê bidî te. Ew yek. La hewle we la quwete illa billahil alîl azîm gotineke wilo ya kurmanciya wê ev a. Ya Rebî Ti çare û quweta mi tune got ne bi Xwedayê bilind û mezin bî. Ne bi Xwedayê bilind û mezin bî ti çare û quweta mi tune, taqeta mi tune li ser ew ê dinyayê. Ê got zimanê xwe bielimînî vî zikrî, La hewle we la quwete illa billahil alîl azîm. Rizqê wî însanî ferah a. Ew însan ji aliyê rizq ve muhtacî ti kesî nabî û ji şerê heseda dijminê xwe jî xwe tê parastin. Xwedê Teala wî ji şerê heseda dijmin diparêzî û şeytan museletî ser nabî. A û ji teref her tiştê nebaş ve ji aliyê Xwedê ve tê parastin. Ew jî çû. Ma çi însanekî belî sebeb bikevî hepsê, bê sûc û bê sebeb. Wê çi bikî ew însan? Heft şeva ser hevdu. Heft şeva ser hevdu. Piştî li meja eşayê 303 carî, 303 carî bibêjî la hewla we la quwete îlla billahil alîl azîm. Piştî got 303 carî wilo got, vê duayê bikî, Ya Rabbî tu min ji vê heps û zindana hana bi hewl û quweta xwe tu min xelas bikî. Ji te pê de kesî karibî min xelas bikî nîne. Bi vî kilî ji xwe re dua bikî, zemanekî nîzêk de. Wê ji wê hepsê xelas bibî. Belê. Guhdarên hêja îro jî kê hikmet û tesîr û bandorê la hewla we la quwete illa billahil alîl azîm heta vê derê. Sibayî Xwedê nesîb bikî em ê berdewam bikin. Dayê bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û selametî bimênin. Xêr û xweşiya heyva Remezanê hemû li ser we bî înşallah. Emanetê Xwedê bin.